Êdî pez kuşinî diwerin. Diyarda karkirina zarokan bi şêweyekê berçav berbelav bûye û di nav bazarê Duhokê û cihên diyên karî de bi sedan zarok kar dikin. Hindek ji wan qutabxane hêlaye, lê pişkeka wan tanûke jî diçine qutabxanê û piştî dizivirine mal qesta karî dikin. Hindek ji van zarokan şerm dikin li ser şaşa televîzyonê bi derkevin. Hindek ji wan jî bi xwe bi serferazî dibînin ku kar dikin û harîkariya xêzanên xweşilayê diravî vedikin. Dê heman ez pê şembê têm, xutbê têm, tême ber şûlê xwe, şûl dikem bi xwe, bi mala xwe şûl dikem, bi mala me ye. Pê şembê xutbê têm. Dema şûl e, ez bi xwe va şûla dikem, çoyê difiroşim, kofka difiroşim, cipsa difiroşim, halê min ê pê razî ye elhemdullah. Tême digel bavê xwe harîkariya wî dikem, rojê pêşemba şûl dikem digel wî. Me'mîl bên dê bijin ev ve bi çend e, ez dê pisyara wan kem. Xwedem têne ve tişte siyara firoştin û firça û texlîfa û kuşina tişte wisan firoşin. Bele ez diçim. Çima meresê jî tê me vêrê jî çû. Ji layê xwe ve Rêveberiya Giştî ya Çavdêrî û Geşepêdana Civakî li Duhokê jî wan dey ku baban gunehbar diket yên ku zarokên xwe firêdikene bazarî ji bo karkirinê û dibêjî ta ku ji yê 18 saliyê dey ku bav berpirs in ji parastin û bixwedankirina zarokên xwe û çavdêrîkirin û perwerdekirina zarokan erk e li ser milê dey ku bavan. Karkirina zaroka ye ya ku ya bûye diyardeka berfireh û gelek îstîxlala zaroka jî tête kirin bo karkirinê. Gunehbarê êkê dey bav in, Gunehbarê êkê xêzan bi xwe ye, çimkî heta emrê zarokî dibite 18 sal, welew murahiqê me 11 12 salî kiç û kur xwe didanin ku ez xilas geş bûm û pê tevî kontrola deybaba naketin, lê qanûnen û wek sihet jî wek zanista sosyolojî ya ya derûnnasî ya komelnasî dibêjte te heta 18 saliyê zarok deybab berpirs in ji reftarên wî. Karkirin kartêkirineka nerênî dikete ser zarokî, ji ber ku zarok şilayê leşî û derûnî û komelatî ve wekû pêtêvî geşê naket, belku berova jî ziyaneka mezin ji hemî layan vedigihîte zarokî û gelek caran kesayetiya wî lawaz dibît û derûnê wî têk diçît û berev tawanê vediçît ji egerê wan reftarên xirapiyên ku jîngeha derve wergirtîn û li dîf amaran 85 sadê ji wan tawanbarên jiyê wan di bin 18 saliyê de li çaksaziya êtîtê li Duhokê Berî hingil bazarî kar dikir. Heker dîvçonekê lê bikeyn ev zarokên nûke li çaksaziya êtî tê ve hatîne hewandin dê derkevin me gelek cara îhsayê kirî niyêt nî me nînin bes yê dikevin dibêjte te 85 sedê ew bûn ew ê ser cadê kar dikirin. Boçî çinkî fêrî diziyê dibin. Fêrî reftarên xirab dibin, fêrî hindê dibin ku çeqoyê bi kar bînin, fêrî hindê dibin ku madeka muxedir bi kar bînin, fêrî karê seksiyê nerawa dikin. Her çend e mafê zarokî ye jiyaneka bextewer û saxlem û bihête dabînkirin, lê bi egerên cuda cuda li Kurdistanê, dabînkirina pariyê jiyana rojane yê xêzanê gelek caran dikevîte ser milên zarokî û zarok dibîte qurbanî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.